Şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa ku bi navê jinê hat naskirin ji ber ku rola jinê ya herî mezin û herî sereke bû tê de, lingê bingehîn di vê şoreşê de jinê danîn. Ji ber ku guhertina civakê em bêjin karin ji 70% jî guhertineke mezin di zihniya baveksalariyê de hat çêkirin, di zihniya jinê de ku xwe nas bike, xwe çawa pêş bidê hat naskirin. Di aliyê em bêjin siyasî de, di aliyê civakî de, di aliyê aborî de, di aliyê diplomasî de di her qadan de jî em me dît guhertina jinê bi çi rengî çêbû. Destkeftiyên vê şoreşê pir hebûn. Di aliyê sîstema hevserokatiyê de ya ku hat rûniştandin di rêveberiya xweser de, di hemî mefselên rêveberiya xweser de ji xwe hebû. Em ji komînê dest pê bikin heta di saziyê me yê din re derkevin. Û encama wêna jî çawa bû berbiçav bû bê çawa hevdu temamkirina her du zayenda bi hevdu re bê çi qeysî encamekê baş jî pir didê. Hem jî wek hebûna jin di cihê biryardayînê de. Ji ber ku 50% ev ev em bêjin rêje pêk hat û hem jî heme aktîv bûn, hemî feal bûn, hemiya bi rola xwe di rolek sereke dilîstin di di vê şoreşê de. Jina Kurd di vê şoreşê de hatine qezenckirin. Yanî em bêjin şoreşa Rojava yan jî şoreşa jin. Ji bo jin çi wetaya wê ya, çi rola jin tê de hebû? Em bêjin şoreşa jinê yan jî şoreşa Rojava ji bo jina Kurd şoreşeke gelekî em bêjin weta bû. Hem jî şoreşeke civakî bû. Yanî destpêka şoreşê de Tevlîbûneke gelekî mezin a jinan di vê şoreşê de hebû. Roleke mezin jin tê de leyîst, jina Kurd destpêka şoreşê de. Şoreş xwe ji bajarê Kobanê dest pê kir. Dijî sîstema em bêjin Be'sê, rejîma wê demê, rejîma Sûriyê ya ku her tim jî ji bo mafên jinan, ji bo mafên pêkhatiyan, ji bo mafê Kurdan gelek Rastî jî nêzîkatiyên gelek ne baş hebûn ku nedihiştin kesek mafê xwe cih bixê û her û her siyaseteke mumenhec dijî Kurdan, dijî jina hebûn.